Şandek ji Tevgera Ciwanên Demokrat bi serokatiya Hemze Smaîl, Emîndarê Giştî yê Tevgerê, hevdîtinek bi Siûd El Mele, Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, ENKS, û Serokê Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye, PDKS, li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê pêk anî. Rewşa dawiyê li ser asta Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybet rola ciwanan gotûbêj kir. Di hevdîtinê de liv û tevgera dawiyê derbarê rewşa Sûriyê, bi taybet parêzgeha Idlibê û pêşhateyên dawiyê, herwiha herêma aram li Rojavayê Kurdistanê, beşê Rojhilatî Feratê hatin gegeşekirin. Herwiha liv û seredanên ENKS'ê di rêya nivîsgeha pêwendiyên derve û desteya serokatiyê li aliyekî û rola ciwanan di vê qonaxa niha de pêwîstiya pêkanîna hevdîtinan navbera ciwan û aliyên siyasî de hatin gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve Siûd El Mele Serokê ENKS'ê behsa rola ciwanan di tevgera Kurdî de û pencemora wan di kar û xebat û tekoşînên dijî rejîmên ku hatine ser desthilatdariyê û parastina li ser nasnameya Kurdî li Sûriyê kir. Her wiha spasiya tevgerê li ser berdewamiya kar li ser rêya Kurdayetiyê û rêbaza Barzaniyê nemir kir. Di dawiya hevdîtinê de şanda Tevgera Ciwanên Demokrat spasiya Siûd El Mele li ser vekirina derfeta hevdîtinê kir, soza berdewamiyê li ser çespandina bi prensîbên niştimanî û netewî ta bigihin mafê gelê Kurd kir.